Werin em mekdûsê xwe bi riya qamişlokî çêkin. Parçê diduwa. Berî her tiştî ev îsota şêrîn e, ez hûr dikime tavij me navê û ev jî gêzer in. Gelekî temayinakî xweş dibe. Ji ber ku ez mekdûsê xwe dihêlim heta çend rojkî bi kes dê heta wilo ev gêzer jî çêdibin. Gelekî xweş çêdibin. Weke bavê teyar gotî, jin hene û jinkok hene. Erê em li Ewropa ne ya dê lê em jinê mala ne û em mûnetê xwe didine hevdûm çêdikin ha. Jina mala gwîzê xwe gir çêke ha û xwe qesîs neke pir bavêje navê. Tu tevlî fîsteqa neke ji min re ha me zêzê te derxim. Ez bi xwe îsota tûj davêjime nav mekdûsê xwe. Gelo hûn çilo çêdikin? Hûn îsota tûj davêjine yan şêrîn weke min? Bise bise zê fenê me erê qop ji wer çêkim. Ê ev çi ye? Ê ev kî ye? Ev çi jina mala ye? Wisa min bi dest dagirtina mekdûsê xwe kir. Wên xwe çirûk nekin, dagirin ha. Tu hew tenê bacanê reş nedê zarwa bavê zarwa. Diyê me berê qotîkê zeytê, qotîkê tiştayê ku dikirîn netavêjtin. Hemû dane hevdû ji bo ku mekdûs çêkirin mekdûsê xwe tê de bikezdên. Û em jî mêj dayikê xwe bas dine ku jina mala jî wilo kiribû. Me zê gote dagirt ne dewsê ne gote bi dewsênê zeyt naçê serê. Bere jina mala. Min mekdûsê xwe hemû dagirt lê bacanê min î reş zêde man dankê min xilas bû. Ji ber vê yekî. Xiste kîsekê dem xiste cihê bûzê de ji bo ku keyka ez bixwazim ez karim danik çê bikim û dîsa mekdûsê xwe careke dî dakim. Ez bi xwe mekdûsê xwe kup dikim ji bo roja dînakê ez rabim heke aftê de hebê ew jî werif dibê. Siba zê rabim zeyta xwe jî avêjime ser mekdûs. Hûn ji min bêjin hûn çawa çê dikin. Ev bû mekdûsê me û ev bû vîdyoya me. Silavê min ji we re hene û like û komenta çêkin.